Di nava tabloyên şêweyê de rabûye, perîka şêweyê ji bîst salan ve hevala wî ye. Dema ku çavên te li tabloyên wî dikevin, çîrokan ji te re şirove dikin. Abdullah Abdo, hunermend ji malbatek bi nav û deng e, duwarê şêwekariyê de li bajarê Amûdê Rojavayê Kurdistanê. Sala 1971 li bajarê Amûdê ji dayîk bûye û mamosteyê dibistanê ye jî. Yani xwendinê bêtir ket yani ket xwîna mide. Kefam gel kişi falan rahat. İcab, cemiyi mecalatı mı? Dedi pişti yaz mazım bu mu? Mahat kondu, şu mahat arasım ilgam şlo. Mecalatı fen yani frene. İme mi? Kefam şu kişi rahat. Jive odaya bıçuk bedahan tabloyun şeveye nakşandın ne? Ufusay fusa eder ketine. Behtiri deh peşin gahane le bajarin Rojava'yı Kurdistan'ı bekar aniye. Beşek jizarokin amude le serdestenwi des bişevekariye kirine. Heruha şagirtin wî gelek serkeftin di lîstikan de bi dest xistine. Efkarê min ê resim dîrokîn e. Û ji qiseta kurdî û ji waqeyê kurdî û ji mantîqa me. Ez xwazim yani timî ez waqeyê te'bîrî bersivînim. Ji waqeyê mantîqa me bi tarîqak te'bîrî ez şexsiyata lewhayê xwe winda dikim. Abdullah Abdo wek wî wek bi dehan hunermend nivîskar helbestvan li Rojavayê Kurdistanê mafê wan wendayî ye. Em di mijtemakî basît de ne, mijtemakî yani şûûb li alem sâlis in. Em ne wek welatê alemê ne. Ew îhtîmama wilo zêde pêtine ye û hala maddî yani welatê alemê çê dikin lewhayê fenanînê wan tê firotin. Me li cem me sed û salke li vê dekê bimîne, li vê mersemê bimîne. Ev jî te'sîra li ser fennan heye. Diriya perîka şêweyê de Abdullah Abdo êşa milletê xwe, dîroka welatê xwe, şaristaniya bajarê xwe ji herkesî re şirove kiriye. Di dema ku derfet têdekê min hunermendên Kurd li dijî zehmetî û estengiyan disekinin û hunera xwe berdewam dikin.